Niha jî dema wê çendê hat ku em berev torê xwe programê ve biçin wekû hemî gava me wila wê çendê de ye. Em wekî navê programê reng û reng bin hemî babetên cora û cor û tewerên ciyawaz em bi hewa behs lê bikin. Ev rûket di êvariyeke hunerî ya geleka xweş de gel hunermendekî deng xweş û hêjayê bajarê Qamişlo ku kurê bajarê Qamişlo ev rûketê digel me de amade bîtin. De hem behs li jiyana wî û karê wî jî bikin her wisa jî guhdariya dengî wî neyê ciyawaz bikin. Ku ew jî hunermend e lê Silêman ev rûket digel me de amade ye di nava programî de. Tu gelek gelek bi xêr hatî. Êvar baş. Gelek spas bi te. Çawa nî? Veca berî em rûnin. Rast e tu yê mandî bes berî em rûnin ez hez dikim guhdariya dengê te bikim. Straneke geleka xweş bo min pêşkêş bike paşê em birûnin bi xwe. Rêz û silav ji bo xatirê Kurdistan TV. Gelek spas bo te. Bo min dawet kirî manî kanala Kurdistan TV spasî ji bo xatirê birayê Hesen. Tu jî gelek gelek bi xêr hatî kak Hesen. Ez gelek kêfxweş im îro li Kurdistan TV me. Gelek spas bo te. Veca eger tu hazir î niha stranekê pêşkêş key? Bira la bi girden zêr. Dirist e? Kerem ke tu şibheyê virê. Gerden zêrê û lê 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 Şekir lê lê way way Awir şêrê û lê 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 Min dinêrê way way Gerden zêrê û lê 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 Şekir lê lê way way Awir şêrê û lê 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 Min dinêrê way way. Her tu gulî û lê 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 Hey bûstêrî way way Dil tu dibî û lê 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 Tu bo min bî way way Her tu gulî û lê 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 Hey bûstêrî way way Dil tu dibî û lê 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 Tu bo min bî way way. Gelek spas. Deng xweş gelek spas kerem ke em nika veca em dikarin rûnin û em bi xwe biştexilin veca. Tu gelek bi xêr hatî. Memnûnim zor memnûnim. Veca ez ê tiştekî bijime bînera ku ev roka ez ê bi kurmancî çime. Belê. Kurmanciyeke qamişlokî veca em ê biştexilin. Qamişlokî belê. Tu çawa nî tu gelek gelek bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Gelek spas ji bo xatirê we ku we îro me kir mêvanê Kurdistan TV ez gelek kêfxweş im rastî li Em jî bi hatina te gelek gelek mezûn dibin. Gelek spas ji bo xatirê we. Gelek spas bo te û her wesa destê mamoste Hesenê jî neêşin dest û tiliyê tê rengîn her bimînin inşallah. Bi rastî musîqayeke xweş û behremendekî bi rastî hêja. Tu gelek bi xêr hatî. Baş e. Tu çawa nî? Rewşa te çawa ye? Almanya çawa ye? Rewşa me Almanya, rewşa Almanya şolê em heme sekinî. Ne dawet mane li wê jî, ne konsert mane, ne aheng mane. Û min dixwest zû de serdana Kurdistanê bikim, derfet mir çênedibû ji ber ku karê me li wir hebû. Fitra korona valabûn gelek xist jiyana me de. Ere. Em hatin serdaran Kurdistanê em dixwazin ala tûl li bajarê Kurdistanê bin bes derfet mir nakeve din. Baş e çawa bû? Em bijin cara êkê tu yan tu hatî Kurdistanê yan çawa ye? Na ez 2014 jî li vir mam du sala li bajarê Hewlêrê Erê. ez mam. Çawa piştî va çend sala çi guhertin tê de hatiye kirin, çawa hatiye Guhertin dîtin? Kurdistan çiqa pêş de dire ew qa xweştir Her xweştir dibe. dibe wana. Bêje bihna wê jî bihna bêje welat ya bihna ehlê me hoye bihna mirovê me ya. Berê wala. Wana? Heyatê Kurdistanê yek bixwaze serdana Kurdistanê bike bera nesekine. Çi kesê li Ewropa û li kur be Kurdistanê cennet bi rastî. Baş e, hunermend gava ji welatê xwe derdikeve meselan tu çi ji Qamişlo derketî eger tu hatiye Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê Qamişlo yan çi ferq û ciyawazî di naqaba we de nîne. Ez çûm Elmanya min xerîbî dît. Piştî tu çûyî Elmanya. Bije ez hez dikim behsa wê çendê bikim. Gava tu çûyî Elmanya wekû hunermendek te çi dît, çawa bû, çi zehmetî hebû? Xerîbî. Ez hatim Kurdistanê 2014 heya 2016 li Kurdistanê mam xwe xerîb nedît bi rastî. Ez ji Qamişlo hatim Hewlêrê. Ez ji Hewlêrê derketim min xwe xerîb dît. Bi rastî. Zehmet e jî. Jiyana Ewropa dost û birader dûrî hevdû ne. Yanî herek bi karê xwe dadikeve li wê derê. Zehmet. Zehmet e. Baş e. Em taybet em zanin Delîl Silêman kî ye û kî ye û çi kiriye û çi hunerê me de û çi deng xweşek e. Lê ez dixwazim careke dî ji bo bînera tu xwe bideya naskirin tu bêje ez kî me. Belê ez Delîl Silêman im ji bajarê Qamişloka Evînê. Kurê mamosteyê mezin Abdulqadir Silêman. Mamostayê hêja û deng xweş. Baş e mamosta behreya stran gotinê da te yan hema dengê te xweş bû te got ez stranê bêjim? Na ez ji bavê xwe fêr bûm. Tu digel çi ye daweta wextê tu zarok bûyî? Emrê min 10 salî bû ez pêr dirim. Erê. Min 4 salan li orgê dayê pêr. Belê. Berê ez stranê bêjim. Niha hêşa tu dizanî orgê ez bikey? Ez çawa. Baş e. Baş e. Bavê te anku mamosta Abdulqadir em bêjin Ev e bû stranên daweta reqsa kurmancî ku dibêjin daweta kurmancî bêhtir lê dide. Tu çawa tu ji wî staylî bêhtir dibêjî yan staylî dî? Nefsa stayl. Nefsa stayl. Baş e ew kesê dev hevîr dorê we û yê devrûberê we çi dibêjin? Dibêjin hin wekî ek stayl in yan çawa ye? Na stayla Abdulqadir Sêman di dîlana kurmancî de taybetî tişkî taybet pê heye yanî. Rastî ye. Wek mîna mamoste Seîd Gabarî tişkî taybet pê heye ew jî tişkî taybet dîlana kurmancî de pê heye. Medrese ne yanî. Medrese ne. Ev vê tu niha bes orgê teezif dikî yan çi tiştê dî hene? Ez li bisqê dixim, awdiyê dixim, gelek alatê Yani ez nikarim wa bijimêrim. Gelek. Baş e. Giring e hunermend bizane muzîkê bijene? Ew a herê giring e. Divê ki zanî bi li tembûrê xe, zanî bi li bisqê xe, zanî bi li ûdê xe. Çiqa aleta pir bike di heyata xwe de ew qa xurttir dibe. Baş e ez çi pirsiyarê ji mamosta dikim yê berê xwe dê Hesenî ji ber çi? Hesen mamosteyê ji ber. Bi rastî Hesen jî wekû me çawa behs lê kirî muzîkjenekî gelekî serkeftî û gelekî hêja ye. Em behsa wê çendê bikin. Te staylê xwe dîtiye di nava em bêjin pitir stranên daweta û keyf û xweşî û her kesekî dawetekî bike yanî ekser dibêjin Delîl daweta me divê daweteke xweş be. Te li ber te çend klîp çêkirine heta niha te li ber tu klîpên nû çêbikî? Klîp me çar klîp çêkirin an ez heziriya di klîbê de jî dikim. Ez ê yekî du li Kurdistanê jî Bisewirîn vê derê. Erê. Vêca çi klîpên stranê te çi ez dikim ez dixwazim tu biçekî bi me behsa wê çend Stranek folklor in. Û stranek ku min hê çêkirî ew jî ji gotin û awazê mamoste Hêja û Delal Ebselamê Fat ew jî li Almanya rûniştî dostekî min e. Û piriniyê stranê ku ez dibêjim ê bavê min e bi rastî. Ne ê Dîlana Kurmancî tenê ne yanî. Tu dixwazî wan nû key? Ekîd e tişkî ekîd. Baş e, bi hêviya serkeftinê bo te di karê te de û her wisa jî di stranê te yê hatî de û Em karin stranekê jî ê bavê min bêjin yanî. Vece ez dixwazim ez li hêviya te me tu ava xwe bixwe ez bijme te kerem ke vece berhemekî pêşkêşî me bike. Tamam. Gelek baş e vece hema tu ava xwe bixwe da dengê te safî bîtin hunermend eger dengê wî saf nebîtin. Baş e çi stran e? Ez bimrim jê ew jî ya Abdulqadir Sêman bavê min e. Belê. Ez ê bêjim hêvîdar im dilê we bi ji sala 97 de hatiye timarkirin ev stran. Gelek baş e. Vica kerem ke vêre û pêşkêş ke. Ez bimrim jê te nas kirin. Bera bera. Ez bimirim jê ye. Kî weka wê ye. Ez bimrim jê ye û jê ye kî weka wê ye. Li min a pirsê û ne xema wê ye. Li min a pirsê wella ne xema wê ye. Geç xuya nake, dil derman nake. Geç xuya nake, dil derman nake. Ew ê min winda ke wella ne bi dilê wê ye. Ew ê min winda ke wella ne bi dilê wê ye. Ez bimrim jê ye, kî weka wê ye. Ez bimrim jê ye û jê ye kî weka wê ye. Li min a pirsê wella ne xema wê ye. Li min a pirsê wella ne xema wê ye. Ji min direve ma evîn ev e. Ji min direve ma evîn ev e. Li ba wek hev e ev karê wê ye. Li ba wek hev e ev karê wê ye. Ez bimrim jê ye kî weka wê ye. Ez bimrim jê ye kî weka wê ye. Li min a pirsê wella ne xema wê ye. Li min a pirsê wella ne xema wê ye. Pir hez wê dikim ka çawa bikim. Pir hez wê dikim ka çawa bikim. Çi jê re dikim wella ne bi dilê wê ye. Çi jê re dikim wella ne bi dilê wê ye. Ez bimrim jê ye kî weka wê ye. Ez bimrim jê ye û jê ye kî weka wê ye. Li min a pirsê wella ne xema wê ye. Li min a pirsê wella ne xema wê ye. Deng xweş. Gelek spas, gelek spas. Boçî demirê jê re? Ji ber çi? Belê. Ji ber çi te jê re bimire? Ew li serê nivîskar dimîne. Ji ber çi em hemî gava hijekirina xwe? Gotinê Cehfer Bavê Yasir in ew jî li bajarê Hesekê dimîne. Belê. Û awaza wê jî ya Bavê min Abdulkadir Sêman min ji 2011 min kiribû klîp ew. Bi rastî gelek xweş e û ya daweta ye hema tu destmalê bikirî û bihejînî. Baş e ji ber çi tu bînê hunermend ya nivîskar hemî gava gava bixwaze hejekirina xwe derbire dê bi kuştinê derbire ji ber çi? Ma ev tişte gelekî dihête dîtin. Erê erê gelek çêbû dinyayê de. Ê nivîskar gotina ji dilê xwe deyne. Ew stran necihê buxtêkê xwe jê xilas bike. Çi car ev ser nakeve. Ser nakeve. Baş e. Çi salê bû yekem car te stran got? 96 bû. 96 bû. Emrê te çend bû wê wextê? Emrê min bêj. Wî wextê. A bêja kes dengê te nake. Emrê min. Bes ez û te na. Emrê min çeqê 10 salî bû. Te 10 sal bû wê gavê destpêka ku te stran got. Û destpêka ku te muzîk jenî? Bi hev re. Her bi hev dûre bû. Bîra te tê te çi stran got yekem car? Çawa bîra min? Çi stran bû? Ez karim parçakî bêjim. Ka kerem ka parçayekî. Xwe stran ya Dio bû. Erê. Wê çaxê bavê min got keçikek lazim min gem. Yani pêre bêje. Rabû min got min got dengê min gelkî xweş. Dengê min keçika bû wê çaxê. Min zarok bûm. Erê. Ez evîndara te me. Beca eger tu maykê bigirê. Ez evîndara te me, xorto te haj min nîne, xorto te haj min nîne. Çavê min tim ji bo te hêstira dibarîne, hêstira dibarîne. Ez evîndara te me, xorto te haj min nîne, xorto te haj min nîne. Çavê min tim ji bo te hêstira dibarîne, hêstira dibarîne. Ez evîndara te me, zevîndara te me, zevîndara te me, evîndara te me, zevîndara te me, xorto te haj min nîne. Ja deng xweş bi rastî ji belkî hilbijartina te an kuraya te gelekî baş bû te gelek xweş got ev strana. Baş e piştî te re kesî got em bijin hunermendeka afret? Na na tu kesî negotî wê çaxê na wê çaxê bavê min digot ez wê çaxê bes min ev parçe tenê gotiye min zêdeyî parçe negotî û ji wê rojê dica me dest bi hunerê kir. Mamoste Delîl tiştek heye di hunera kurdî de gelekî dihête dîtin. Ew tişte çi ye ku hem hunermenda afret hem jî hunermendê zelam her du jî strana ji bo afretê dibêjin. Ev xwe tiştekî xelet e. Veca ji dela ku hunermenda afret bêje ez stranekî ser ba jin û bala kurkî bêjim li ser kurkî bêjim. Her du ser kiçikê dibêjin. Ana nima wilo ye ji ber ku ana gelek qîzê me jî derketin yê dengxweş. Erê. Pir bûne. Berî kêm bûn. Berî kêm bûn fedîbûn hebû. Gelek nikarîbûn keçikê wana bisirînin bi rastî. Erê. Fedîbûn hebû ca xort di serê wî teqiya xwe dikir. Her du kes jî bije li ser keçika dibûn. Erê, ca Baş e. qîzê me pir bûn maşallah. Ji 96 ve gelek guhartin çêbûne di jiyanê de, di hunerê de û pêşketin û hemî tişt hatine guhartin. Huner hunerê çi guharankarî bi xwe ve dîtiye ji dema ku te dest pê kirî heta niha? Li ku bû, gihaye ku? Huner ana li Ewropa huner şiklekî li Kurdistanê şiklekî li bajarê me şiklekî. Ez niha werim ser mesela Ewropa û kartêkirina wê li ser te û tesîra wê na jî. Bes ez hez dikim bizanim tu çi cudayiyê dibînî ji wan salê kevin heta îsal? Ji wan salê kevin cudayî pir çêbû yanî ji ber gelek salê min li folklor hene hinek dibêjin bi xeletî dibêjin bi rastî yanî. Yanî ew tama ew wî folklorî nadêne dî. Wekana Dîlana Kurmancî wextê mero lê bi rengekî nexweş yanî bi rengekî hîp hop Dîlana Kurmancî hunermendê xwe û esfê xwe heye mane. Ekîd. Erê. Baş e. Gava ku hunermend derkeve te welatekî wekû mîna Ewropayê ferq û ciyawazî geleka, kultur geleka, muzîka ku dê te bikar înan geleka û ji ya hemûya zehmettir ew e ku ziman ferq e. Çi bandora wê li ser hunermendê Kurd heye bi taybet? Bandora ziman li ser hunermendê Ewropî tune yek li Ewropa bieyşî yanî jiyanê bikin û zehmetiya muzîkê jî tune. Erê. Her tişt mutewefir li Ewropa. Bes îcayekê karibe kar bike ji xwe re. Erê. Em berê em li welatê xwe bûn heya ku me stranek ji du sala sê sala me dadigirt. Stûdyo kêm bûn yanî ew derfetê Me dixwestin tune ne yanî li wê derê li wê çaxî. Bes ana li wê derê pir in yanî bi rastî. Em muzîkê xwe em carna em diçînin wê derê em diçînin Kurdistanê ji bo xatirê Hesenê jî ji me re tê dişixulin. Ne Ewropa tenê. Yani tu dibîne eger meselan hunermend Delîl li Kurdistanê jiya vana li Ewropa baya wê hunera wî çi ferq tê de hebaya? Li ser hunermend dimîne. Hunermend xwe nexeyrîne. Erê. Aş xwe hebe li kîja welatê bijî wê tişkî xweş bêje. Gelek baş e. Ez dixwazim bizanim serdana te bo Herêma Kurdistanê çi ye, çi di plan te de heye, ji ber çi tu hatî? Serdana min ji bo Kurdistanê bavê min û dayika min li vê derê ne berî her tiştî. Temen dirêj bibin Bajarê Dihokê ne ji 2011 li vê derê ne. Belê. Li vê derê dijîn. Ez hatim serdana wa bikim û cejna Remezanê jî miletê Kurd û Kurdistanê. Her çend de cejn xilas be lê dubare dê bêjim te me negot destpêkê diviya me bibêjin. Cejna te pîroz bît. Cejna we jî pîroz be û ahengekî me jî li bajarê Hewlêrê heye. Belê. 20 vê heyvê. Hin kam dawet kirin, silav ji bo xatirê wan a, em hêvîdar in şevê kêfxweşî wê ahengê bevdir û borîn. Înşaallah Herêma Kurdistanê jî hêviya wan dengên Kurd e ku bi rastî di nava cergê wê de mezûn bûn û dubare dengê xwe li vê rê derê xwin û xelk hemî jî guhdariya wan bike. Ez dixwazim pirsa wê çandê bikim. Eger tu ne kurê hunermendekî waye, gelo tu dê çi waye nav hunerê? Çilo min. Yanî mesela eger bavê te hunermend neba, tu di nav cewekî û atmosfîrekî hunerî de nerabûbaye. Min ne bawer. Tu neçûye nav hunerê? Eger dengê te xweş ba? Girêdayê deng xweş ba wê çaxê yekî muzîkê tine ba birkî. Ere. Em karibin em xwe. Baş e çi asankarî hebûn dema ku te dît xwe di nava cewekî hunerî de yî? Me ez ez biçûçik bûm bi çavê xwe vedikir gi tembûr li ber serê min e. Erê. Erê. Bavê min distrand yanî stran çêdikirin, wî bi xwe çêdikirin. Jiyana me giş bû muzîk. Yanî em bêjin ew ê piştevaniyeke pitir ji te re hebû ku tu bibê hunermendek ku kesekî naskirî niha di nava xelkê de. Belê ez vê çaxê ez dîsa ez biçûçik bûm bi bavê min bê çawa çêbû vê çaxê çikî wilo min fêm kir ji muzîkê bavê min lehnik lehinan vê çaxê awaza strankî ji bîra kir adnî rojê ji bîra kir got welleh min lehnik min çêkirî awazek min çêkirî bes min ji bîra kirî el kêleka yê min hinkî min bala xwe dayê dî rabûm min jê got min got ne ev lehn got te çawa hafiz kirî Min got ez hatim min bi destê min sicilan. Em karin wê sanê jî bêjin hezkirin ji Xwedê. Hezkirin ji Xwedê. Baş e. Tu hewl daye çi care tu têkestê xwe binivîsî strana? Min nivîsandim gelek stran nivîsandin. Te çend nivîsîne heta niha? Min baş nivîsand nayê jimartin. Baş e hunermend gava ew bi xwe muzîkjen bê û hem tekstê jî binivîse. Ferqa ji hunermendê ku tenê teksteka hazir û muzîqeka hazir bo te? Na ew ferqiya wî ne ne ferq e. Ew style piçikî dixeyire. Belkî gotinê di serê min de daîmî jî belkî milet naxwaze yan. Erê. Divê ki helbestvan bixeyire. Baş e. Em dibînin ku awaz gelekî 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 giring e ji ber serkeftina stranê. Çawa klîp giring e, awaz gelek giring e. Lê ya ji hemiya giringtir ew e ku tekst e. Mirov karibe teksteke geleka paqij hilbijêre. Çi tekst bihête pêşiya te? Yanî ez nivîskar im te tekstekî deme te dibêjim kerem ke vê stranê bêje. Yan çend tekst in? Tu kîjanî hilnabijêrî? Yan teksteke çawa bê zehmet e ku çi care delîl evê stranê bêje yan evê tekstê bêje? Tişkî zehmet ê ke riya hunerê digire tişkî zehmet tune jêre. Ne ji ber zehmetiyê berê corê tekstê. Tekst a ke kêfa min jêr bê evînî kêfa min gelkî jêr tê. Tiştê evînî û staylê folklor. Erê. Û mewal tu di mewala de çawa yî? Mewal kî em ê me mewal kî duwa bêjin bêjin Hesen. Beca wextê me gelek nemaya. Ez dixwazim çend tişta pisyarê ji te bikim pisyarên xwe xilas kin. Beca ew stranê te yê heyîn yê ku te amade kirîne destpêka wê mewalekî û pistrana beca kotayê programî bênin. Beca çend in tu çenda tekel kê tu çenda kê em bî kisib keyfa te ya. Tamam çêbû tu mişkile te. Dê baş e beca berî em biçine ber berhemê domahî ez gelek spasiya te dikim ku ev roka te digel me de amade bûyî min hez kir em pitir jî baxivin û behsa babeta bikin û karê te û kar û çalakiyê te. Lê wekû domahîk pisyar dibêjim me te planê te yê dahatî çina di rojên dahatî de Delîl Silêman wê çi bike? Wê çi bike em her berdewam in di riya xwe yê muzîkê de û tiştê herî xweş em ê bidin miletê xwe û cemawerê xwe yek bi yek. Em dixwazin ala tûl li pêş bin. Eger mirov kolna do tu hemî gava kar biketin dê gehî te ew tiştê ku hez ketin û dê pêş kevît. Wane? Belê. Baş e. Gelek spas dubare ku ev roka tu digel me de amade bûyî. Niha jî ez vê derfetê hêlim bo te. Bes destpêkê dê xatira xwe ji bîne re xwazim û derfetê da me te veje te çi stran te bo me hawzir kirine bû dengê xwe yê xweş bo me bêjî. Stran kê zê li ser Kurdistanê bêjim. Min ji 2014 gotî. Belê. Ez diyarî dikim ji bo Kurdistan TV. Ji bo Kurdistana me yê azad. Gelek gelek spas bo te madem em ê bi wê stranê dest pê bikin. Baş e ez ê xatira xwe ji bîne re xwazim nûka kerem ke tu jî bêje ki mamoste Hesen jî destê te gelek gelek sax bûn spas ku tu digel me de amade bûyî. Bîneran bê vî şêweyê min gehiştina domayka programa xwe bo ev rûka bi hêviya wê çend dema ku bi dilê hewa bibîtin lê hêjta program xilas nebûya. Te bi dengê xweş ê mamoste Celîl domahîkê bi programî înin û digel çend stranên xweş û fliklor niha jî ji lay min ve bi xatira hewa mamoste kerem ke. Bira nisa tebeqî bû. Xwezî hezar xwezî ez gulek bama. Di destê te de bama. Xwezî ez gulek bama. Di destê te de bama. Xwezî û sedxwezî ax li ber hilma te bama. Xwezî û sedxwezî ax li ber hilma te bama. Heştet kim necnihade Dil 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 keçê dil Dil dev ji te bernade. Heştet kim necnihade Dil dev ji te bernade. Lê min hêvî û mirade Tu bûk ez a baba Lê min hêvî û mirade Tu bûk ez a baba Ez bûka rojhelatim ava Dicle û Feratim Ez bûka rojhelatim ava Dicle û Feratim Ez sîpan û xelatim Kurdistanim Kurdistan Ez sîpan û xelatim Kurdistanim Kurdistan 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 Kurdistanim Kurdistan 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 Kurdistanim Kurdistan. Xwedî alim taca ser kesk û sor û spî zer Xwedî alim taca ser kesk û sor û spî zer Pêşmerge me roja şer Kurdistanim Kurdistan Pêşmerge me roja şer Kurdistanim Kurdistan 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 Kurdistanim Kurdistan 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 Kurdistanim Kurdistan. Hay hay cihê warê qadî me Landika berzanî me Cihê warê qadî me Landika berzanî me Bedirxanê botî me Kurdistanim Kurdistan Bedirxanê botî me Kurdistanim Kurdistan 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 Kurdistana azad.